Ev birîn ne ya vê rojê ye. Lê ev çi ye ku qamûş nagire? Ev xincera di pişta min de cêwiyê rûreşiya dîrokê ye. Ev kêrên ku pêsêrên min parçe dikin zingara wê ji nava qîlê Asanayê maye. Ev birîn kevn e, kevn. Benê di hustê min de bi bêhna dawî ya kalên me hatiye şiştin. Hîn bêhna Seyîd Riza, Şêx Seîd û Şêx Ebdselam ji van benan tê. Ev birîn kevn e kevn, ne ya vê rojê ye. Û barîn berdewama jinetaziyên Dêrsimê ye. Û Kobanî wêneyê rengîn yê Geliyê Zîlan e. Em ji rengên êşên xwe, ji mezinbûna birînên xwe kujerên xwe jî nas dikin. Ev birîn kevn e kevn. Giyanê ku we li agirî bin ax kir, hêrsa ku we li Dêrsimê vemirand her şev mêvanên xewnên we ye. Loma hûn har û hov in û em jî serhişk in. Ev çi kîn e? Ev çi kîn e ku xwîn ji nava diranên we tê? Ev çi dinya ye ku bûye mazata deyûzan? Ev çi civak û sazî û derew in? Mîna keriyê genan artêşên guran e. Kaxetên we niviştên vala ne. Bangên we, bangên we qebqeba kewan e xefk in, xefk. De kaxetên we serê we bixwin. De kaxetên we serê we bixwin. De civakên we di bin erdê kevin. Kîjan nivişta we pîrhevokên êrîşkar wenda kirin? Kîjan xaçên we vampîrên har rawestandin? De hiş bin, kerr bin ku hûn kerr in. Mîna xwedayên xwe hûn kerr in, mîna pêxemberên xwe, pirtûkên xwe hûn kerr in, kerr. Kîjan gef û hêsirên we şewata bedenên zarokên me kêm kir? Ne hûn bin ne parleman û civakên we bin, ne hûn bin û ne niviştên we bin. Ev birîn kevn e kevn. Ev xincera di pişta min de cêwiyê bêbextiya dîrokê ye. Ev kêra di sînga min de. Ev kêra di sînga min de hesinê wê yê we ye, doxa wê jî ya we ye û kujer û kujer her jî yê we ye. Lê ev ax fêrî razanê nebûye û wê nehêle ku hûn jî razên.